Seyfedîn Qadir ciwanekî xwebexş di rêxistina Raid ya xwecihî de bi ekîba xwe re wek beşek ji projeyên ji bo belavkirina aştî û redkirina gotinên nifretê di civaka xwe de kar dikir. Ev projeya ku bi bernameya piştevaniya Wezareta Derve ya Amerîkî ji bo hevgirtina civakî dihate destekkirin, ji ber biryara cemdandina dirayî ji alî Serok Donald Trump ji nişka ve hate rawestandin. Gihîştine xalekê ku pêwîst e em va projeyê hîn berfereh bikin û hîn pêş de bibin, gavên mezin bavêjin. Biryar ji Wezareta Karûbarê Derve yê Amerîkî derket, va projeyên me gişkî hatine sekinandin. Li ser astî ne tenê Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatî Sûrî, li ser astî Sûrî û li ser astî herêmê. Di vê projeyê de ku ji alî 50 rêxistinên xwecihî li Bakur Rojhilatê Sûrî ve di nav de şeş rêxistinên Kobanî dihate birêvebirin, mîna Sêf bi sedan xebatkar jî bandor li wan bûye. Îshaq Bozî, rêveberê rêxistina Kobanî a Geşpêdanê dibêje ku di encama vê biryarê de bi hezaran jî karkirên herêmên rêveberiya xweser karên xwe winda kirin. Ku ev karkir bi dijwarbûna bêkarî û şert û mercên aborî yên dijwar re rûbirûyê kêşeyên mezin dibin. Tesîrê meşeriyana pir ser ew ê kirin, li ser mistewel meîşî ji mentiqê re kirin, nisbê betalê wê zêde bike, wê firas temwîl yanî wê pir karkir werine sekinandine, pir beramic werine sekinandin, pir kesê ku îstîfade ji va beramica dî wê werine sekinandin. Yanî bi îtîbar mentiqe berê feqîr e û sekinandina vê temwîlê jî barekî pirî giran anî hate ser mentiqê. Li gorî pisporên mirovahî, cemdandina piştgiriya Amerîkî dê bandorê li beşên tenduristî, çandinî û kar û barên berensazî, her wiha perwerde, ewlekarî û hilkirina mayînan li herêmê bike. Ku piraniya piştgiriya xwe ji bernameya Wezareta Derve ya Amerîkî di riya bernameya Wîam, Reşad, Încaz û Îmbakt werdigirtin. Meselê oksîjîn û menfesan de û ecîzeyê ku girêdayî pê ve û wekî din di alî çandinî de jî genim û bizirê genim gelekî yanî ew jî ser kar kirin. Wekî din di alî xedemî de bi giştî me got yanî ewna alîkariyan pêşkêş dikin. Di alî avê de jî çêkirin û birêxistina mihetên avê li derdorên li herêmên ku Bakur Rojhilatê Sûriyê ew jî wê gelekî werine bandorkirin. Li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî zêdeyî 70% ji rêxistinên xwecihî û navdewletî bi piştevaniya bernameya piştgiriya Amerîkî xebatên xwe birêve dibin. Di 24 ê vê mehê de rêxistinên navdewletî karmendên xwe agahdar kiribûn ku cîbicîkirina bernameyên xwe bicemidînin. Ew yek jî piştî biryara Serokê Amerîkî Donald Trump ya cemdandina alîkariya derve bi riya Ajansa Geşpêdana ya Amerîkî, Wezareta Derve û Ofîsa Nufûsê û Koçberan. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.